Rapora Tekînên Bandar Abbas û Sebatên Alîkariyê pîpeveniyên nû yên berfirehîya wêrankirînê. Piştî 24 saetan ji tekînên mezin ên li Bandar Ebasê, li herêmê tekîna konteyniran berdewam dike. Jimara miriyan bi giringî ji hejmarên hatine ragihandin derbas bûye, bi texmînên çavkaniyên herêmî zêdetirî 100 kuştî nîşan didin. Li şûna balkişandina ser kontrolkirina agir û rizgarkirina birîndaran, pasdaran, îstixbarat û ajansên din tepeserker, çavkaniyên Swê ji bo kontrolkirina rewşê û veşartina şandina sotemeniya hişk a mûşekên balîstîk û mezinahiya karesatê bikar anîn. Di vê navberê de, hewildanên bêwestan, gelêrî û berbelavên hevwelatiyên me yên ji bo alîkarîkirina birîndaran hêjayî pesindayînê ne. Oh. İyice treklen Şu çole. Ye çole ucu ye çole ucu. Uf. Acaba için. Oh.